Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Gelê misilmana di vê sohbeta xwe de evan însanê ma ku di depremê de zerar dîtine ji wan re em ê dua bikin. Gelê misilmana hatina însana li ser rûyê dinyayê ji bona îmtîhanê ye. Xuda Azze we Celle di Qur'ana Kerîm de wiha dibêjî, Dibê em ê we îmtîhane bikin bi hinek tişta. Cana bi tirsê, cana bi birçîbûnê, cana bi kêmayiya mal, cana bi kêmayiya ferdek ji nefsê we, cana bi kêmayiya fêkiyê we, Ema mizgînî ji însanê sebirlî re bî. Însanê sebirlî kî ne? Ewanê ku wextê ku musîbet bi ser wa de tên, dibêjin em ji teref Xuda ve hatine û careke dî em ê vegerine bi bal Xuda ve. Evan însanê ku ehlê sebrê ne, Xuda Eze we Celle mukafatekî bê hîsab didê wa. Yanî xêra wa miho nikarê hesêb bikê hingî xêreke zêde Xuda yê dê wa. Pêxember aleyhî selatu we selam jî dibê ez ji emrê mumina dimênime ecêmayî, ecêb ji emrê mumina bawermenda re bê. Her her hal û hereketê wa ji wan re xêr in. Eger ku belakek tê serê wa sebrê dikin ew ji wa re xêr e. Eger ku ni'metek bi ser wa de tê, şukur dikin, ew jî ji wan re xêr e. Êdî gelî misilmana heqîqeten ji roja lehdê êvarî berî li mêja şefeq, şeveqê, deprem çêbû, depremeka gelekî şidetlî bû. Mihol însana dimeyzand her kesekî xwe tavêtina cade û soqaqa. Hemen hemen kes li kesî nedibû xweyî. Her kesekî dixwest ku nefsa xwe xilas bike. Bîla teşbîh weke roja qiyametê. Roja qiyametê ji kes li kesî nabê xweyî. Her kes dibê ku ez xwe xilas bikim. Êdî gelî misilmana ev hê yanî depremek bû. Însan hevqasî tirsihan. Însane dev ji malê xwe berda, dev ji xaniyê xwe berdan. Wî li wî go xwe bavêje çolê ji memlek ji bajêr derkevê, ji bona ku nefsa xwe xilas bikê. Ama ji bona ku însanê ma a bawermend bûn, dîsa dilê wa î bi ser hev ve bû, yê ku cihê wa emniyetlî bû deriyê xwe li birayê xwe misilman, li cîranê xwe vekirin û ev dî sê roj in Wa mêhvantî olarek qebûl dikin û di mala xwe de wa xwey dikin. Çimku Pêxember aleyhî selatu we selam gotiya, Misilman ji hevdû re weke tûlayiyê bînayiya ha halûna hevdû digirin. Êdî gelî misilmana evan însanê ma ku rehmet kirin Xuda Azze we Celle rehma xwe li wa kî. Xuda Azze we Celle cihê wa bikê cinnet. Xuda Azze we Celle wa bêxê cîranê Pêxember aleyhîsselam û cîranê Pêxembera û cîranê sehabîya. Malûm e însanekî ku di di van felaketê halo de ku xanî bwa de bikevin wefat bikin di fedla şehîda de na, şehîdê axîretê na, Roja qiyametê Xuda yê xêra şehîda ji wa re hasil bike înşeallahu teala. Însanê ma ku birîndar in Rebbê alemê zûka şîfayê ji wa re bişênî, selametiya xêrê ji wa re bişênî. Însanê ma ku hê di binê xaniya de na alhêviya xilasbûyê na, Xuda Azze we Cella derîkî Ferhayiyê ji wa re vekê, sehlayiyê li ser wa çê bikê, sebr û tehemulê bidê wa û Xuda Eze we Celle di zemanekî nêz de wa xilas bikê înşeallahu teala. Gelî misilmana Xuda Eze we Celle me, ehlê me, memleketê me ji temamê afat û nexweşî û bela muhafeze bikê. Xuda Azze we Cella evan însanê ku çûne bi van însanê ma di siqintiyê de Xuda Azze we Cella quwetê bidê wan. Xuda Azze we Cella tehemmulê bidê wan. Rabbê alemê duayê ma qebûl bikê. Gelî misilmana Pêxember aleyhî selatu we selam gotiya, Însanekî ku di dinyayê de Însanekî ji tengayiyê xilas bike, Xuda Azze we Cella yê roja qiyametê wî ji tengayiyê xilas ke. Însanekî ku di dinyayê de însanekî bisitirênê, Xuda Azze we Cella roja qiyametê yê wî însanî sitirênê. Êdî ev sitar çi sitara hesî li ber çava bê weka em bêjin niha îhtiyaciya gelek însana bi cila heya, îhtiyaciya wa bi betaniya heya, îhtiyaciya wa bi ayaqabiya heya, yanî miho sitara hisî li wa bike cila wa bidê wa înşeallah roja qiyametê Xuda yê miho sitirênê. Yan jî dibe ku meqsed ji sitarê li gorî zahirê kitêbê Yanî wextê ku miho eybeke wa dît, miho wa nehetikênî, Xuda jî roja qiyametê miho nahetikênî. Gelî misilmana heta ku însan di alîkariya birayê xwe misilman de bin, Xuda Azze we Celle jî yê di alîkariya wa de bê. Êdî gelî misilmana Elhemdulillah ku em misilman in. Elhemdulillah ku baweriya ma bi qiyametê û bi qederê heya. Elhemdulillah ku em ehlê sebrê ne. Elhemdulillah ku em ehlê alîkariyê ne. Heqîqeten ji wextê ku deprem çêbûyî ve însanê ku bi bedena xwe çiwa alîkarî kiriye çiwa, însanê ku bi malê xwe alîkariyê dikê dikê, însanê ku bi bedena xwe nikarê û bi malê xwe jî nikarê Li îlmala xwe ya ew bi duayê xwe ji van însanê ma ku di siqintiyê de ne dua dikin. Êdî Rebbê Alemê duayê me qebûl bike. Em di vê baweriyê de ne ku Xuda yê duayê me jî qebûl bike. Çimku Xuda Azze we Cella di Quranê de gotiya, Dua ji min bixwazin ez ê cewaba we bidim. Êdî ya Rebbî me destê xwe bal te ve bilind kiriya, me dilê xwe Avêtiye te bi zimanê xwe em ji te dixwazin ya Rebbî evan miriyê ma tu wa efû bikî tu xêra şehîda bidê wa. Van nexweşê ma ya Rebbî tu şîfa kê zû bidê wa tu şîfa xêrê ji wa re bişênî. Evanê ku di bin enqazê de na li hêviya xilasbûyîn xilasbûnê na ya Rebbî Tu sebr û tehemmulê bidê wa û ya Rebî di zemanekî nêz de tu wa xilas bikî. Ehlê ehlê wa ehlê vanê ku wefat kirin, ehlê vanê birîndar, ehlê vanê ku hê di bin enqazê li hêviya xilasbûyînê de na, ya Rebî tu sebrê bidê wa. Tu wa ji xêra sebrê jî mehrûm nekî û tu sebrê bidê me jî, tu me jî ji xêra sebrê mehrûm nekî. Ya Rabbî tu ehlê me û malê me û bajarê me ji temamê afat û nexweşî û bela muhafeze bikî. Ya Rabbî tu dinya me jî ji me re biselhînî, tu axireta me jî ji me re biselhînî. Ya Rabbî bi sebeb ku nezanê me guneha dikin, xeta dikin, tu ezab ji me re neşênî. Ya Rabbî tiştê zêdeyê quweta me jî tu li me bar nekê. Ya Rabbî tu duayê me qebûl bikê. Ya Rabbî dunya me jî ji me re biselhînê, tu axireta me jî ji me re biselhînê. Ya Rabbî di dunyayê de jî qenciyê bidê me, di axiretê de jî qenciyê bidê me. Ya Rabbî tu me ji ezabê êgir muhafeze bikê. Amîn Amîn Amîn. Xeberdana ma dawî hemd ji Rabbê alemê re bin.